Ev li Qamişlo bû. Em behsî rewşa Kobanê bikin ku Kobanê piştî ev ehdas û bûyerên ku çêbûyîn û hêzên Hesedê xwe vekişandî bo nava parêzgeha Hesekê da Kobanê bi tenê maye. Yanî her çar dewrên Kobanê Rojava, Rojhelat, Bakur, Başûrê wê hatiye dûrpêçkirin. Hîç rêyek, kilîdorek niye, dergehek niye ku alîkarî derbazî nava Kobanê bibin. Li gorî ew zanyarên ku dikevine destê me Kurdistan 24, dibêjin roj bi rojê, saet bi saetê rewşa mirovî li Kobanê gelek xirab dibîtin. Îtir kereste, kelûpel, xwarin, vexwarin namînîtin, berev dûmahîkê diçîtin. Ji bo zanyariyên zêdetir li ser rewşa mirovî di nava Kobanê de min mêvaneke birêz Mistefa Şêx Muslim, parêzer ku li Kobanê şêweyeke rasteqû di digel me de bîtin. Kak Mistefa êvar baş, tu niha li ku dera Kobanê yî? Tu dikarî bûn behsa rewşa mirovî bikey di nava Kobanê, rewş çawa derbas dibît, xwarin, vexwarin, pîdawîstiyên pizîşkî, nexweşxane, kehreb, înternet, yanî bi çi awayî ne? Silav li we û li temaşevanên we. Ji xwe niha ez di navenda bajarê Kobanê me. Li kêlek deriyê sînorî di navbera Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Kurdistanê. Xwe ew jî li tenişt min xuya dike bazara Kobanê ye li bo tevgera xelkê firehî ye. Piştgiriyên jiyanê roj ji rojê kêmtir dibe ji ber tê bikaranîn û deverek tune ye ku jê derbasî Kobanê bibe an jî bazara Kobanê depoyên heyî ji nû ve tijî bibe. Ji tiştên heyî xelk jiyana xwe dike. Pir cûre xelas bûne li bazara Kobanê yanî testayî êdî li bazara Kobanê nayê dîtin. Em bêjin şîrê zarokan gelekî kêm bûye. Her zarokekî bi qederê yek em bêjin şîr didinê şêr zêdetir tune ye. Ew jî di demek nêz de wê bê ragihandin ku bi temamî şîr li Kobanê xilas bûye. Gelek cûre dermanê şekir, dermanê dil û dermanê din li gorî pêwîstiyên Kobanê ew jî di metirsiyê de ne ku yanî di saetên nêz de ew jî bêne xelaskirin. Û êdî wê çarenûsa vî gelî bi çi bi çi rengî be Baş e kak Mistefa. Ew kerwanê belê. Aha niha li Kobanê yanî zêdetir pêwîstî bi çi tiştekî ye, çi alîkariyekê heye? Yanî çi tiştek di nava Kobanê de ber bi nemanê çûye, eger bi temamî nemînîtin karesat wê rû biden? Yanî ji xwe şîrê zarokan e, dermanê nexweşiyan e, elektrîk e, înternet e, yanî av e, ger merov behsa çi dike tu dêrê ew gelekî girîng e. Ji ber evna tiştên esasî ne di jiyanê de. Yanî ana ji roja destpêkê de hetanî roja îro elektrîk yek carî li Kobanê qut e û tune ye. Ava vexwarinê jî ew jî wisa ye. Me gelek soz ji parêzgeha Helebê bihîstin. Ku dê ji nû ve bixebitin ta ku ava vexwarinê derbasî kolanên Kobanî bibe, lê heta nînha ew soz tenê dimînin wek berê. Karwanên alîkariyê yê ku beriya vê destpêkê hat Kobanî, ew 24 erebe bûn. Cûreyên pir tê de hebûn, lê wekû hejmara giştî gelekî hindik e li gorî hejmara hemwelatiyên ku li Kobanê niha dimînin. Ji ber ne tenê Kobanî ne, kesên ji Kobanê ku li bajarên wekû Tebqa, wekû Reqa, wekû gundên sînorî ku niha têne naskirin bi xeta axir, Baş e Kak ew Mustafa. hemû li navenda Kobanê ne. Di du sê rojên raborî de hinek kamyonên UN'ê derbazî nava Kobanê bûn. Yanî ev kelûpelên ku UN'ê anîbûn Kobanê Ji çi pêk dihatin? Di heman dem de yanî karîn ku beşek ji pîdawîstiyan tijî bikin? Yanî ji gelek tişt pêk hatin. Em bêjin hindek sûtemenî hebû û hindek derman hebûn û hindek tiştên xwarinê hebûn, nan hebû. Lê wekû giştî hejmar pir kêm e li gorî xwestek û hewceyên ku li Kobanê. Ji ber yanî hejmara milet li vê derê gelekî zêde ye, dibistan bi temamî hatine girtin, ci bûye mezgeft ew jî werga, yanî qadên li Kobanê ew jî werga, kolanên Kobanê gelek malbat hene di hundir erebeyê xwe de dimînin ji ber derek timê ku hernêkê her maleke Kobanê niha çar û pênc malbat ketine nav hev de û tevî wê yekê ew alîkariya ku hatî ez dikarim bêjim ji sedî re 10 têrê bike an nake. Îro dîsa behsa karwanekî din bû yê alîkariyê ku ji heyva sora Sûrî hate şandin, lê bi giştî hîn agahî dest min de tune ne. Ku tiştên di nav wê karwanê de çi bû, hejmar çiqas bû, em zêdetir bizan belkî di saetên pêş de dema ku bê belavkirin em ê bêtir agahiyan bigirin. Baş e, heta çend roj din eger derî venebin Kak Mistefa hîn parêzer in hîn digerin di nava xelkî de ne heta çend roj din eger derî venebin kilîdorên alîkariyê venebin bigen Kobanê yanî rewş wê bikevet metirsiyê de. Yanî wekû kesayet ez dikarim bêjim kêmî hefteyekê wê êdî metirsî hîn zêde bibe. Ji xwe duh AŞ'ê li Kobanê ragihand ku sûtemeniya wan e heyî têra wan sê rojan dike. Piştî sê rojan êdî wê nan li Kobanê qut bibe. Ji ber wê aş bisekine, raweste ji nebûna sûtemeniyê. Û her wiha her saziyên din e ku xizmetguzarî pêşkêş dikin ew jî di nebûna sûtemeniyê de wê rawestin û êdî nikarin xizmetên xwe pêşkêşî gel bikin. Moral çawa ye Kak Mistefa, morala xelkî di nava Kobanê de? Morala xelkê yanî moral rind e ji ber yanî ez dixwazim vê balê bikişînim ser ew korîdorên ku Wezareta Berevanî ya Sûrî eşkere kiribû ji bo derketina sivîlan ji bo derbaskirina alîkariyan Ew heta niha vekirî ne lê pir kêm kes tê re derbas dibe ji ber destpêka vekişandina Qesedê ji Reqa û hatina wan deverên Kurdî gelek malbatên Kobanî jî bi wan re hatin. Piştî ku şer rawestiya û ew jî bûn li Reqayê gelek malbat berê xwe dan Reqa lê rastî kuştinê hatin, rastî talaniyê hatin û gelek xort ji wan hîn heta niha çarenûsa wan winda ye, gelo ka hatine kuştin an hatine revandin kes nizane. Ev kiryarên bi vî şeklî metirsî li gel milet tê kir û kes êdî nema diwêre berê xwe bide wan deveran. Têne navenda bajarê Kobanê, li kolanên Kobanê de bimînin, em dibînin ku ew çare baştirî ku berê xwe bidin hundirê Sûrî. Baş e Kak Mistefa awareyekê zor ji dewrûberê Kobanê jî derbazî nava senterê Kobanê bûye. Rewşa wan awareyan çawa ye? Ev aware weke te got hemî li ser malan dabeş bûyne yan jî kon ser wan hatîne dabeşkirin yan kemp ji wan re hatîne duristkirin. Ev çawa ye rewşa awareyan? Tema derfet tune bû ku kamp bêne çêkirin. Ji xwe gundên Kobanê û bajarê Kobanê yanî her malbatek Kobanî Em bêjin bingehê xwe gundek heye yanî têkiliyên civakî gelek xurt in. Gund û bajarê Kobanê hemû yek in malbat bira ye, xizma me, em bêjin xwişk e an jî zave ye. Her kes çû cem nasê xwe, cem mirovê xwe. Di hundir her maleke Kobanê de anha bêtirî du sê malbat di nav hev de ne. Ger çiqas cîh teng bê lê wisa rojê xwe derbas dikin. Saetê rewş dervekî de bû. Baş e kek Mistefa, hîn di nava senterê bajêr de ne, we zanyarî hene li ser çeperên şer? Yanî şer heye, êriş hene, rewş çawa ye eger te zanyarî hebin yên deqîq? Duh li başûr şertî Kobanê, şertî Qulbey Kobanê, li Çelebiyê, li Xerebeskê, li wan deran şerekî pir dijwar qewimî. Hewl dan ku gund nemnî bigirin û pêş de werin lê rastî bersivên tund dihatin ji şervanên Kurd ve. Hetanî nîvê şevê ew şerê dijwar diqewimî. Deng nêzîk dihatine bihîstin. Her wiha li Rojavayê Kobanê dîsa jî hewldanên wan hebû ku pêş de werin bêtirî gundine bigirin. Lê bersiva şervanên Kurd hîç ku ew êrîş bêne şkênandin û pêşketin bi dest wan nekeve. Zor baş e. Berêz Mistefa Şêx Muslim parêzer li Kobanê di nava senterê Kobanê di gel min de bû gelekî spas hîn her hebin serkeftî bin inşallah di rojên dahatî de kilîdor vebin îtir ew karesat rû neden ewên tên pêşbînî kirin.